Enbahî devera Amêdiyê zifritin bo sedeha sala zaman ev devere devereka kiştûkalî ekîd bahî zifritin êk ji bo berhemê çandinê li vê deverê ji bo çi çunku çilayê aborî ve gelek pira pê da xelkekê mifajê bi xwe jê ve digirt çilayê aborî ve bû dahatek bo Xanewana ya salane taban salê berê ekîd dahatê wan bara pitê ser kiştûkalî bû. Ekîd me gotî eke maaş nebûne meselen hemî kesekî xwe bi maaşî ve nedigirt. Maaş taban yanî jiyareke wesa nîne ku tu pê bijî daîmen hemî gava îtîmadê ser maaşî. Heke tu pere kiştûkalî bidayî ekîd dê bo te dahatekê berdewam hebîtin. Bahîv, çandina bahîvê li werzê payîzê dest pê diketin. Min şêtin heyva 11 dest pê diket çînîtin. Ev ji layê çandinê ve. Ji layê kezaxê ve jî taban li me bahîv bihête kezaxtin salane. Ew heke te dît bahîv bahîvê nedan taban pêtivî kezaxê ye do xwe nîkete ve bahîv. Heke tu kezêxî ekîd dê berhemê wê baştir bîtin û dê girêtir bîtin new'ê baştir bîtin. Ekîd heke li vê dike tu çe kezaxa wê lazim e tu taban dorê tu wan axir re ew ê hişk jê vekeyîn çi lê bikeyî meselen ekîd kirmê tê de ewî kirmî li edekî wa dora piso jî çunku dor nebîte nebîte ew ê dî bû bohîvê kirm bohîvê de taban heke kirm çû di bohîvê de xaseten heforî hefor vê heke çû tê de ekîd ew bohîv ji nav çû. Heke tu kezêxî taban dê xwe nîkete ve dê dê careka dî berheviyê xwe kete ve bû berhemî. Bo hêv caniyekê dete meselen geştiya wek te geştiya tê tu sehke tê dever xirma teqawê me bo hêv e. Bo hêv sehke tê wextê xaseten wextê biharê bişkivîtin gelek caniyekê dete vê deverê. Ev devere yo yani meselen yo xemlandiye çi kulîlka bo hêvê çunku bo hêv zî bişkivîtin. Wextê zî bişkivît hemî vêk ra bişkivîtin taban zî sehke yê hemî spî bû. Meselen kirasekê spî dikete ber xwe. Ev devere gelek ciwan bîtin loyê geştiyarî jî.